Wek tevgera hebûn projeyên ku we li dar xistine çi bûn her wiha jî di demên pêş de çi projeyê we hene? Bi navê fermî hebûn du proje me pêk anîn û ez dibêjim hê hinkî berdewam in berî fetrekê me hefada wezandin ji bo kesên ser kursiye yanî kesên nexweş li Hesekê, li Amûdê, li Qamişlo me ev pêk anîn teqrîben dora 800 hefadayê me wezandin yanî kerton me wezandin. Projeya dî em niha têkeliyê me bi gelek ciwana re hene ji bo em Yanî tiştekî bi ware ava kin weke bê biznisekê her kesekî ku fikrek li cemê hebê niha ji wexta ku ez li Qamişlo me dora 200 kesî re zirûniştî me 200 ciwanî re zirûniştî me ev proje projek me me dest pê kir nû me bela kir malê feqîra li taybetî em ê Qamişlo me dest pê kir ev nakê jî wê berdewam bê yanî ev tiştekî ji bo sala werê jî em ê li bajarê dî pêk ênin. Malê feqîra, malê şehîda bin, malê sêwiya bin tiştê wayê xirabûyî em ê ji wara nû kin.